Bi rastî ev ceweyê vir gelekî xweş e wilo em îro bi rastî nûka ev ewil derbestê me vê derê û gelekî xweş e kîva em gelekî hat ez û cîranê me harê net ez û hevalê min in û taban za keçikê wan in perve hatin aîlêm hatin û gelekî bêhnakî gelek vir dikevê weke dibê ev qas salê milet hatiye û nuqteke dî yanî xeteratî ser Facebookê eridandin û ev qas sale me hatin vê kêfa xwe kirin û gemara xwe dewsa xwe de danîn. Yê teyb niha hûn malê xwe nû lo ne wele na. Xelas we xelas kir kîsek deynin zibalê xwe tevdî bixê de kî de hewiyatê zibalê vê derê hena yanî xwezê wek dibê zibalê xwe bixê de xelas. Madem nalê dora xwe didin hevdû li vê dêkî wilo bin. Dixwaze bajarê de paqijtir be, xweştir bibe. Erê wila dixwazim yanî weke niha mis ev mantiqeya tev de bê Ewropî wanê teyb em çi kêmî wan e heta em ne weke wan bin. Ê erê. Rastî em mebsût in ev tiştê ha ev ewe care wilo li Qamişlo çê dibê Rojava bi şekil xas yanî û li vê hedîqa meş yanî gelekî bi rastî ev hedîqa bi nav û deng kir Rojava û berê jî em yanî Rojava tu zanê bê çilo ya em her roj serê me pê bilind e û ez jî ji taxa Qeneswês im hatime vê derê û bi rastî ez milet dibînim wilo hidû ne wilo dibêje eçqina Yanî waî ne elhemdullah û bes ev tiştê wilo çêbû bêhtir wê alem waîtir bê û zarok jî wê jîrtir bin ser tiştê wilo. A em wela em dixwazin ev ne ne cara ewil e bes em naxwazin bibê cara talî em divin carê dî hê tiştê xweştir çê bibin yanî weke bêjê belkî mehrecan çê bibin musabeqe tê de çê bin tiştine xweştir di vir de çê bin em dixwazin wilo çê bibin. Û ser es'ara jî es'ar meqbûl in wella. Û gelkî em mebsût in bi vê mehrecanê re ku wilo Rojava û xes nesl Hedîqa Azadî çêbûye bi rastî. Ciwa li vê de xweş bûn gelekî bi rastî em ji Hesekê hatine vê dekê Qamişlê. Em li geriyan li vê dekê ev ev ekwaxê êk çêkirine ji bo va şedîkata giştika es'ar bi rastî baş bûn. Ti es'arê wilo zêde tune bûn, es'ar giş meqbûl bûn wek firsakê dan va şerîkata gişa jî ji ber muntecatê xwe jî erd bikin û alim giş jî bên vê dekê tecemuek xweş bû li li bajarê Qamiş. Li gor cara ewil gilkê nacih bû û îqbala a xelkê jî gelekî pir bû bi rastî li vê dekê fe mumtaz bû û îdara hevala jî ji mentiqê re ji ji vî ji vî karî re gelekî xweş.